şahî me ji bo xwendekarên xwe yê Efrînê li dar xist ji ber ku xwendekarên me yê Efrînê ji malbatê xwe ji hemû malbatê û ehlê xwe dûr in ji bo wê ev şahî wek em ji aliyê Rabîta Efrîn Rabîta Efrînê Îctîmaiyê û ji lijnê Rabîta Efrîn yê xwendekarên me ev şahî derxist û ji bo xwendekarên me yê derçûyî em ji li wan hemûyan pîroz dikin ev derçûna wan wê bibe hêviya vegera Efrînê ji bo Efrînek azad û xweşik ava bikin. 28 xwendekarên me yê Efrînê îro derçûn. Em bêjin ji alî beşên çandinî ve ji alî beşên medenî yê avayîsaz yê tercemê xericîn yê ragihandinê xericîn ev cara duyemîn e di zanîngeha Rojava de ev hevrê xeric çêdibin yê destpêkê 2020 dest pê bû ev jî yê duyemîn yê ji bo xwendekarên Efrînê çêbû. Wê anî xwend. Dîsa mîvanê me kî ye? Of mekin bin palê xwe bike zû ye. Gorî em li Efrînê koçber bûbûn. Rixmî wê me îsrar kir ser xwendina xwe. Me xwest em bigihîn hedefa xwe. Em bigihînin necahê. Ez necaha xwe îhdayê Efrînê dikim. Û ez bi hêvî me gîş ev emel li cem we hebe. Yanî çiqa êş hebe, çiqa zehmetî hebe ez ji war dibêjim bixwînin. Yanî ser hedefa xwe nesekinin. Divê hûn bigihîn hedefa xwe. Emela xwe qut nekin. Û pîroz dikim hemû hevalê xwe ê ku îro hatine kermandin û ê ku xericîne.